ملت مشوانین هجا پرسا زمانی کردی بیگومان ل ترکیه ل باکوری کردستانی پرسا گلک مزن و گلک جی بنگهینه بتایبتی جبو کردان زمانی کردی ل ترکیه دی پرورده ده واری فرمیده قدغه باوایی که بجارده چندین ساله زمانی کردی ل دبستانان yani xwendinawîne bawayî kî bijarde dikare werê kirin lê di pratiqê de çend bi rastî dibistaniyên ku daxwazên wergirtina bijardeya zimanê Kurdî werdigirin di van rapirsiyan de di van statîstîkan de ya rast dibêjin gavên rast avêjin û ew daxwazên ku xwendevan jî didin werdigirin çend rastin ev yek rewş çawa ye li Bakurê Kurdistanê matirsî li ser zimanê Kurdî heye gelo Azad Zal nivîskar û berdevkê însiyatîva weşangerên Kurd ji Diyarbekirê mêhvanê min e silav bo tekekeyê Azad kek Azad niha gava ku min bixwe jî gava ku yani bersiva Wezîrê Perwerdeyê dît yani te dît dilê mirov dêşehê li aliyekî li aliyekî jî mirov bawer dike ku ev îstatîstîkên ku ew dibêje di pratikê de belkî nerast bin lê dixwazim işte bizanibim gelo hilbijartina dersa bijarde û ev hejmara ku Wezîrê Perwerdeyê dide rastin belê dengê tê newsa kerem kekê yaz belê niha ev îstatîstîkên ku Wezareta Perwerdeyê dibêje li gora ku wan çêkiriye rast e lê ev rastî ne rastiya zimanê Kurdî ku di dibistana da malbatên ku dixwazin zarokê wan bi Kurdî hîn bibin fêr bibin ne li gora wê rastiyê ev meseleyek polîtîk e ji ber çi polîtîk e ev deh 15 sal zêdetir e dewlet di vî warî da ji ber ku mercên zimanê Kurdî xebatên zimanê Kurdî bi taybetî li Bakurê Kurdistanê gelek pêş ket di alî perwerdeyê da jî perwerdeya em bêjin dibistanên taybet û nav malbata zêde bû dewlet bi taybetî 10 sal zêdetir e xebatek taybet kir ji bo ku bigihîje vê rêjeya ku piştîberê we got çawa em bibêjin mesela ji xwe daxwaza Kurda bi giştî perwerdeya bi zimanê Kurdî divê pêdan gelek nîqaş li ser hat kirin ji 2000 vir da nîqaş hat kirin divê dibistana da perwerde bi Kurdî be tenê zimanê Kurdî hînbûn na em bêjin matematîk dibe civaknasî dibe zanist dibe tev bi Kurdî be divê perwerdeyek ser û binêvî tev bi Kurdî daxwazkî Kurda hebû lê Azad emê werin vê mijarê kekê azad yani wextê me jî heya mê biaxifin niha li gor agahdariyên wekî Kurdistan 24 got em werdikin di proseya gava got proseya bijartina ziman bû mesela gelek dibistanan müdîrên wan dibistanan rektörên wan digotin mamosteyê zimanê Kurdî nîne li bame ji ber wê yekê hûn vê daxwazê bikin jî dê mamoste nebe yani her wiha tên veşartin jî mesela zarok dixwazin rast e belê kerem zarok jî dixwazin lê müdîrê mektebê di veşêrê van daxwazan û pirsên divê çerçeveyê de jî kerem ke guhdariya te dikim kekê yaz belê ji xwe mitxwast ez bême vê mesele yani 10 sal zêdetir e dewlet bi taybet dixwaze bigîje vê armancî çawa ême bi xwe sê zarokên min hene mesela dema helbijartinê da serê dema perwerde dest pê dike du dewreye ji xwe her serê dewrê da bi taybet min ya kurmancî ya zazakî min da helbijartin zarokê me şikû bi Kurdî dixwazin hîn bibin her carê jî dibistana wan hem mamosteyê wan hem jî müdürê dibistanê ya mamosteyê me tune ya jî bêfeyde ye ya jî vanayê hîn bibin ê çi bikin di dewsa da filan ders hene biraz xwe matematîkê helbijêre matematîkê jêra baş be bi awa kî malbatê îkna dikirin yani ev bi taybet hat kirin tenê li dibistan kîna dibistanên Bakur bajarên Bakur bi giştî
divê yani bi taybet ji navendî wek talîmatkî bêdan wek genelgekî veşarî ez yaz nabêjim teqes lê wek genelgeyek veşarî ji hemû dibistanan re hatiye şandin ku hûn ê wisa tev bigerin ku weka ku ana gotin di dawiyê da em bibêjin wala Kurd bajarên Kurda perwerdeya Kurdî rêjeya wê ew qasaya naxwazin yani ev bi taybet hatkirin xebatkî bi taybet hatkirin ez bi xwe jê emînim ku xebatkî taybet çünkü ez bi xwe jî bûm zarokê min jî bûn mağdûrê vê karê yani hat helbijartin jî zarokê me hatin yani dersê xwe hatin helbijartin jî gotin kes hel nabijêre divê ji bo wî mamoste hebe tenê êwe heye paşê ez pê hesiyam ku em bêjin hindiktirîn li pola keçika min dixwîne li wê em bêjin hindiktirîn 15-20 kes em bêjin pol 30 kes 20 kes xwestin ê Kurdî belê her min xwest ez wê bêjim kekê azad yani ango devlet ji aliyekî ve dibêjê mafê zarokan heye got zimanê Kurdî hilbijêrin lê li aliyekî din jî ew bi xwe astengiyan dirust dike û ew bi xwe jî îstatîstikê nerast û yani bi şeklekî qedexe dike heta tehdîd dike bi şeklekî ev yek mesela çi bandorê li dê û bavan dike li xelkê me dike li Bakurê Kurdistanê yani bandora herî mezin ev ku yani beriya ku em bêjin ev qanûn derê beriya ku Kurdî hinek de em bêjin dibistana da bikeve rojevê beriya wî ji xwe qedexe bû însan zanibûn malbat zanibûn qedexeya li gora wî ji xwe nava xwe da di malbatê da li gora Kurdiya xwe jiyana xwe berdewam dikirin zarokê xwînê Kurdî dikirin dibistanê da bi taybet bene jî dikirin piştê ku bû serbest ya jî qanûnkî derxistin ku helbijartin dibe hinek malbata piranîna bi taybetî malbatên polîtîk na lê malbatên ku zarokê wan ji Kurdî dûr nekeve bi Kurdî hîn bin pirê malbat bi viya xapiyan gotin wayê dewlet destûr daye bira zarokê me hîn bibin piştê ku van me ew ka çêbûn şikandin çêbûn niha meselekî me Kurdaya dibe hem ji kelkê dibe hem ji perikê dibe yani bi her du awayê jî çûn yani psîkolojiya zaroka jî xera kir malbat jî ê ku hêviyê wan em bêjin çünkü di dawiyê da gava ku Kurdî helbijêre sibê ro em bêjin zanîngehê xilas kir em bêjin zanîngehê ku beşên Kurdî hene divê de kare mamostetiyê jî bike di mamosteyên ku em bêjin dibistanê ku wek lîse dibistanên navîn kare duwan dere de mamostetiya Kurdî jî bikin yên ku bi vê hêviyê bûn malbat ya jî zarok vê hêviya wan şikiya çünkü devlet politik tevgarî yani ez bi xwe hêjî wisa difikirim devlet bi taybet polîtikayek taybet helbijart ev piştî em bêjin 2014-15 ku pêvajoya nerm em bibêjin piştê wî têk bir dewletê piştê wî xwest ji nûva tiştê ku Kurda dest bixistiye hîdî merhale bi merhale paş da wergire kekê taybet hat kirin kekê azad ger em vê wisa jî meselê binêr yani niha pirsame yani devlet arîşeyan derxê alûziyan jî derxê pirsame û zimanî me ye lawaziya ziman tesîrê destê yekem de li me dike bi xwe weke civat wekî millet wekî kesayetî jî yani Kurd însiyatîvê çawa li Bakurê Kurdistanê bigirin çawa tev bigirin ku mesela ziman di rojevê de germ bihêlin û bikaribin fişarekê jî di vî warî de bikin dîtina te ez karim were belê yani di vî warî da di rastiya xwe da ez bi xwe li gel we yani ev mesela me ye pirsa me ye yani meriv gava ku bixwaze tu hêzek nikare zimanê meriv ji devê meriv derxe ji malbata meriv derxe ji zarokê meriv ez bi xwe viya dijîm çima ez dijîm mesela sê heb zarokê min hene jan û jiyan û Kurdistan nikarin bi min re sabin nikarin bi min re bi Tirkî biaxivin Tirkî jî baş dizanin yani dibistanê wayê niha amedeyê dixwînin lê gava ku tenê hember min nikarin çünkü hîngiya bûne min bi wan re bi Kurdî axifiye min jî diya wan jî bi wan re bi Kurdî em axifîne ji ber wî jî nikarin yani moda wan koda serê wan bavê wan bi Kurdî de axife zêdî Kurdî ew kinine û dizanin ez baş bi Tirkî jî dizanim baş bizim yani ew jî baş dizanin lê wextê tenê hember min
زێدێ کوردی کورمانجی زازاکیژی دixwazim hîn bibin ji ber ku em dixwazim li Bakur zazakî û kurmancî gava ku zarokê me bi her du zaravayê jî zanibin bêtir kurdbûn di wan da pêş dikeve. Mesela ev rastiyek me ye. Ev ya jî ez dixwazim pêşniyaz ji hemû kesên ku li Bakur dijîn hemû malbata dê û bava bi taybetî pêşniyaz bikim. Bira nekevin gumanên ku çünkü hinekî em dibînin dibêje wela zarokê min ez Kurdî pêra baxim hînê Tirkî nebe dibistanê de zoriyê bikişîne paşê xwedî meslek nebe. Ev teqez ne rast e yani teqez ne rast e çünkü mi dijiyana xwe da jî dîtiye mi de zarokê min dibistanê da serkeftîne gelek baş jî ji ber ku zimanê dayîka xwe zimanê zikmakî têr baş dizanin. Ji ber ku mantalîteya wan yani hişmendiya wan li ser Kurdî bingeha wî hatiye dan. Kurdî kurmancî ya jî zazakî ferq nake. Ji ber wî jî ez pêşniyaz dikim. Dibe ku niha sibê ya jî vê gavê da zarokê wanên nû çêbin. Heta ê ku ketibin hemla xwe jî bira bi taybet ku kurdbûna xwe sadiqê kurdbûna xwe bin ku em bêjin bi kurdbûna xwe bawer bin di malbata xwe da bi hevra bi zarokê xwe re bira bi Kurdî biaxivin. Kurmancî ya jî zazakî. Gava ku ya biaxivin teqez tu hêz nikare. Tu hêz nikare viya zimanê wan derxe ji devê wan derxe. Yani tevî ku li ser xwe vê nimûnê nîşan didim mînek nîşan ji ber ku di encamê da ez serkeftî me. Di encamê da serkeftî me zarokê min azad belê kekê azad ango destpêkê de ev erkê me ye em xwedî li zimanê xwe derkevin spas ku ji Diyarbekirê tê mêvanê